Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara bi vîdeoyekê dîsa em hemberê we ne. Ez ê dîsa meselekî we re bêjim înşallah Xwedê we jî me jî bide îstifadekirin. Dibêje rojekî du jinik diçine pincarê çolê serê çiyakî. Du zarê wan her yek zarekî wî heye. Zarê xwe hildidin dayne bin darekî dixine pêçekê dikevine dora wî darê pincarê top dikin. Vî wilî mi wî milî pincarê top dikin lê dirinin dengî zara tê. Direvin tênê lê dirinin gur hatiye û zara yekî hildaye biriye. Êca her jinik îdia dikin dibêjin ev zar ya min e. Yek hilde milê xwe ewa zara wî nîne. Zara wî gurê biriye tîne zarokê dide milê xwe dije ev zara min e. Jinik çiqas digrî nikare zara xwe lêstîne. Dizivirin tênê tênê ba Dawid aleyhîsselam. Tênê ba Dawid aleyhîsselam, Dawid aleyhîsselam dêje kî jinik ka delîla te heye eva zarê te ye ka dije wele kes tune em herd bûn me zara xwe bir danî bin darê û gurê zara zara wî bir ewî zara min xwe hilda xwe re sahiplenmiş bû xwe re hilda. Dibêje ma delîla te heye dije kes tune bû zat em herd tenê bûn êje o zeman ev zar ya wî ye. Jinik digirî ew ji ka dijî kêfxweş zarokê hilde derdikeve. Dema tênê rê da rastî Hezretê Suleyman tênê. Hezretê Suleyman ca mesele çi ye? Dije wele hal meselê me wiha ne em çûbûne pincarê û evê jî gureyê hat zora vî bir ew jî zora min hilda dije ya min e. Welhasil Hezretê Suleyman wan girî tîne ba Hezretê Dawud aleyhisselam. Dawud aleyhisselam dije wele mesele Hezretê Suleyman ca min çözmüş kiriye ez ê hel bikim. Dije ça tê hel bikî? Dije bisene. Eva zara hanê madem ew jî ya min e ew jî ya min e. Ez ê zarê bixime du parça, parçekî bime vê jinkê, parçekî bime vê jinkê, eva bira bibine her bibine xweyê zarê. Ewa zara wî ye diya zarokê digirî. Dije bextê xwedê zara min jer jê nekin. Evê hema min da jinikê bira ew zar wê re bira yê terkî zara min sax be. Dema wisa dibêje Suleyman aleyhisselam dibêje demek zarok ya te ye. Zarokê hilde dide wê jinkê. Eva mesele tabî kitêbî ye feqet çi ye mesele şefqata dayê ye. Şefqaya dayîkê ye. Dayîk ser zarê xwe haqa şefqatlî û merhemetlî ye. Dibêje bira tiştek ney serê zara min hema çi dibe bira bibe. Eziyetê qebûl dike, tengasiyê qebûl dike. Sadece seva zara wî serfiraz be pêş keve. Gelê guhdara qedrê dayîka gerem zaf bizanin. Pêxember aleyhisselatu vesselam emir dike dije el cenne el cennetu tahtel eqdamil ummahatikum. Cennet bin nigê diya we daye. Haqa qedrê dê mezin kiriye. Demekê cennet çiye? Bin nigê diya me daye. Ger em qedrê diya xwe zaf bigirin, em hurmeta wî zaf bigirin, çimkî za neh meha me zikê zikê xwe de em xweyî kirine. Du sala em mêjandine, heta niha jî me mezin dike. Eger em qedrê wî negirin, em ba Xwedê jî mesûl in, ba Pêxember jî em mesûl in. Xwedayê Teala qedr û qîmetê dê û baba me bide zanîn. Ez we hemûya emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.